Dema we xweş be temaşevan û guhdarên Dirbêsî FM careke din em li we vegeriyan. Bi gotinên pêşiya gotina ku îro me ji bo we hazir kirî dibêje, Heger tu ne melevan bî mekeve avê. Wateya vê gotinê berfirehiya wateya wê şîrovekirina wê em nas bikin ji welatiyên xwe. Ji xwe niha em li navçeya Dirbêsiyê ne. Em ê bi hev re binerin ka welatî çi ji me re dibêjin, gelo wê bizanibin yan jî nizanin. Merhaba. Ahlen ve sehlen ser çavê min. Çavê baş? Sağ ol Rabbî. Em te nas bikin? Mizgîn Serêkaniyê. Birayê Mizgîn tu çi karî dikî? Met'amê. Karê te çawa baş e? Baş elhamdülillah. Te qedê? Ê Xwedê bike Rabbî. Gotinek min pêşiya heye. Dibêje heger tu ne melevan bî mekeve avê. Xebera te ye îro karê te Mesela tu met'amê dişixulê, tu karekî dinê bik nikare. Mesela tu mekanîk bişixulê, tu ciyê necar bişixulê, tu here mesela karekî ku zehmet bî jî tu nikare bikî ji xeyrî karê xwe met'amê. Yanî karê ne karê mere be, mere wî karî. A vî karî nakin û ne tu karê merî. Ana te tim têya karekî mesela ciyê cimlê, tu bi wer bankî sanarek xwedê zikam rak. E. Û tişkî mere pê nikare be jî mere xwe li wî tiştî naqelibî. Wî tiştî naqelibî xebera te yarê wî. Te gelkî spas dikim. Sax be, mala te ava be, ser çavê min be. Sax. Merhaba. Ya ehlen sehlen. Çay baş? Sağ ol elhamdülillah. Çay? Sağ ol gelekî spas. Te nas bikim? Wala navê Hemîd. Hemîd ji ku ye? Ez melekim tabi'ê Dirbêsiyê me. Hemîd tu çi karî dikî? Bi Xwedê ez hemaliyê dikim. Erê te baş? Erê wala elhamdülillah. Elhamdülillah. Bi Xwedê te re be inşallah. Ê gotinek me pêşiya heye. Dibêje heger tu ne melevan bî mekeve avê. Mana vê gotinê çi ye? Yani kargî ku tu nikar nikar vî karî bike nêzîkî wî nebe. Tu tu nizanibe xwe xwe bavê avê xwe navê xwe navê avê. Yani barê ji te girantir bi wî wî barî ra neke. Ne nêzîkî wî nebe. Nêzîkî wî nebe. Ew ser vî hawî. Erê wala. Te gelekî spas dike saet xweş. Saet xweş te. Ya Ser ser. Merhaba. Hela ser çavê me hela sehla. Çavê baş? Sax bê Xwedê te bistirîn. Çawa ne baş in? Sax bê gelekî spas. Em te nas bikin? Reşîdê Heşerîf Se'diyê me. Ser sera ser çava. Birayê Reşîd gotinek me pêşiya heye. Dibêje heger tu ne melevan bî mekeve avê. Ha mana vê gotinê çi ye? Nekeve avê av a min tiya wê tune. Av tu têkevê tê bixeriqê tê bifetisê. Yanî çi tiştê wextê tu ne xercê wê bî neke. Tiştê zêdeyê taqeta te bi xeter e. Av tu zant lê biqelibî tê tê bifetisê. Orta behrê de xerq bû ev balon çîk bû tê bifetisê. Yanî ji xeynî wê mana vê gotinê ji wekî din e ser çi li ser çi tê? Li ser çi tê li ser yanî çi karê ne karê te bi meke. Te baş e te gelkî spas dikin. Hele ser çavê me hele ser. Saet xweş bî. Hele hele birê min hele. Li vê derê me gera xwe bi dawî kir. Bi gotina ku me hazir kiribû, gotina me jî digot, Eger tu ne melevan bî, mekeve avê. Wateya vê gotinê ji xwe me ji çend welatiya jî bihîst. Her kesekî wateyek dayê. Wateya vê gotinê yanî dibêje deverek ku xeterî li wê cî hebe, neçe wê deverê yan jî karê ne karê te bê wî karî meke. Em digihên dawiya xeleka xwe, ji xwe xeleka xwe me bi dawî kir. Heta careke din bimînin di nava xêr û xweşiyê de bi xatirê we.